خەونەک بوون لێ دەستێ دیرۆک و قەدەرێ ئەو کرن تۆ لەبەر پێن باگۆکێ وەک دوو نیشانان لەسەر ڕووەکی بەدەو هاتنە نەقشاندن قامشلۆ مسێبین ئاوا جەقجەقێ ژنسێبینە دێرین وارێ گولان لەسەر خەتێ دەهەرکە قامشلۆکە بنخەتێ و زەڤیە خەونێ ئاو دەدا لێسینۆر دپێشیە سەد ساڵە بۆریدا وەک شوورێکی درێژ دسینگا وڵات دەهاتبوو چکاندن نەتەنێ زەمین خاپاند بوو و دەڤەر ji دەڤەرێ بەدقەتاند لێ مێژوژی سەروبنی هەف کردبوو شهید سفراز و غمگین بدل دمایا افکلوم برین بدل دمایا افکلوم برین نسبینا رنگین دهن بەرهەمێن نویسکارên ڕۆژاوای کوردستانê de jî ev têkiliya taybet ya navberavan her du bajaran de diyar dibe. Di romana xweya yekem Feqîyên Tariyê de Selîm Berekat li ser girêdana rûhî ya nepenî û hestiyar di navbera Nisêbîn û Qamişloyê de nexasim taxa Hilêliyê ku herî nêzîkî Nisêbînê ye disekine û dibêje pelek ku ji dareka wê dehlê diweşe pelek wek wê li vê dehlê jî diweşe çiqilek ku li dehla Hilêliyê dirêj dibe yeka mîna wê li dehla Nisêbînê jî dirêj dibe qurmêdarekê ku li dehla Hilêliyê xwar dibe li dehla Nisêbînê jî xwar dibe rehek eger di axa dehla Hilêliyê de kûr dihere xwar wek wê kûr di axa dehla Nisêbînê de jî diçe xwar çiqilek li dehla Hilêliyê di bilindahiya xwe de çi dibîne çiqilek li dehla Nisêbînê jî heman tiştî dibîne her pelek li dehla Hilêliyê berjor û berjêr heman tiştî dibîne ku pelek li dehla Nisêbînê dibîne her yek ji wan radeyê bi du bînahiyan dorpêç dike bînahiya xwe û bînahiya dehla din نویسکار سیامەند ئیبراهیم داباشە جێویبوون و پەیوەندیە وجدانی یا کورد di navbera Qamişlo û Nisêbînê de dike û dibêje di malzaroka jiyana me de du stêrkên çirisandî li vî alî û wî alî bi nazdarî reqs û semat kirin ew Qamişlo û Nisêbîn bûn ax Nisêbîn û Qamişloka min we di dilên aşiq û evîndaran de hezar kul û keser çandin şahî û xemgîniya wan yek e li vê xaka han sed qiral û serokan serên xwe tewandin û bi bejna xweya dirêj xwedaqûl kirin û mistek ji axa te birin û çavên dîrokê kil kirin tê bîra min gava em hêdî hêdî ber bi sînorê Nisêbînê ve diçûn û min berê xwe dida bakurê dilê minî birîndar ez bendewarê kulîlkên wê yê Nîsanê bûm û min dixwest ez wan tiliyên we yên xunavîn ramûsim lê kesî bawer nedikir ku tu xoşewîsta her du çavên Mezopotamyayê ji bîr nekin ku Qamişlo û Nisêbîn du dilên biçûk in û tu carî damarên dilên wan nayên parçekirin Bessam Mustafa Rûdaw